Ya bi serê Şingalê hatî di ferhenga welatên navxweyî û cîhanî de weke dîrok dibîte yadgarî. Ji rojanê karesatê ta dubare kontrolkirina wê. Lê başî û xirabiyê cîranêt Şingaliya Kurdên Êzdî dibene berûka yasayê. Însanê berî birayê me ye. Însanê dijmin û xwîna wî bi destê şehîdê dima û tecawizî ser şerefa me kirî û tecawizî ser mala me kirî û tecawizî ser muesesatê me kirî, ew dijminê hemû ye. Cihê wî li nêv me de nîne. Çi bi rêka qanûnê û qanûnê em ê hemû qanûnê serê xwe ji qanûnê re parêz em ê çimînin. Li bin vê çadira ke îdareya Qaymiqamiya Şingalê tê de tête birêvebirin, Kurdên Êzdî û Misilman bi hev re ne û daxwaza pêk ve jiyanê dikin. Em ji hindê mezintir ne şinîka em bêjin ev Êzidî ye ev Misilman em birayê ku ne em Şingalî ne û çi însanî destê wî bi DAIŞ re bê dijminê me hema ye. Û karîtha bi serê Şingal hatî xwe heta bi erşê Rebbil-Elmî jê hêje. Pêşmerge li Şingalê ta Celewla li çeperên bergiriyê de ye ji bo axa Kurdistanê. Supasalarên hêzên pêşmerge jî dixwazît bi erkekî berpirsyarane pêşmerge reftarê digel kawdanêt Şingal tê de diborît biketin. Peyama me ji bo hemî pêşmerga, çi ew pêşmergê xelkê Şingalê, pêşmergeyên dîtir ev ê nuqtê li ber çav wergirin û kes nebîtin nav rêzê wan de bibîte sebebê fitnekê, ev rizgarkirina Şingalê û ev simbole ev rîka sibayî bi silbî ser me hemiya bi zivrî teve û ev ê nuqtê vê hemî li ber çav werbigirin. DAIŞ zêdetir ji 70 sedê Şingal wêran kiriye. Piştî dubare kontrolkirina wê, çavê Şingaliya jî di her barekê jiyanê de li xizmet guzariyane. Çekdarên DAIŞ dest bi ser Şingalê da girt, xwîn rêşt û xelk aware kir. Lê pêşmerge bi xwîn rêtinê cardin Şingal kontrol kir. Ji niha da jî ji tevaya xelkê dixwazin bêyî cudahî li ayîndê Şingalê binêrin. Karwan Elî Rûdaw, Şingal.